Niha jî bira xwe bime cem birêz ango siyasetmedarê Kurd Omer Îsmaîl bi min re ew jî ku yek ji hevalên kevn yê Xwedê jê razî Mihemed Emîn Ebas bû. Kak Omer dembaş. Eger te ji alî xwe ve behsa yadewerîna zikra yango bîrhatin ku bo re çêbûna li gel Xwedê jê razî Muhammed Emîn Ebbas bike ku we tev de xebat kiriye. Belê dem baş. Rastî bi dilekî xemgîn min nûçeya koçbarkirina hevalê xwe û birayê ezîz û hevalê xebata dûr û dirêj Mihemed Emîn Ebbas me bihîst. Bi rastî me Mihemed Emîn hê di heştiya de nas kir. Bi fermî wexta piştî kongrê me yê hefta 1993 deqê aliyê de ez û rehmetiyê şehîdê me yê nemir Ebû Ela em çûne cem malê civînek me civîna deqê aliya me kir. Ew demê aliya jî rastî Mihemed Emîn jî û rehmetiyê Ebû Ela jî gelek şanazî wî wê leqî dikir. Hemî mêrxas bûn hevalê xebatê bûn hevalê yanî di wê demê de ew devera aliya gelekî boş boş bûn ya Tirbespiyê heta Rimêlan yanî bajarê Çelexe jî di nav de ew evan serberiştiya wa dikir. Li beramberî rejîmê û tund û tijiya rejîmê xebatekî zor dikir. Her wisa wexta kongrê me yê 80 1997 Mihemed Emîn bû hevalekî mentiqî me bi hev re di komîta lijna mentiqî û hingê lijna mentiqî devera Cizîrê hemî yek hey'a mentiqî bû ne wek niha bû ji devera hemî yek hat hilbijartin Mihemed Emîn bi piraya dengan hate hilbijartin ji devera Aliya piştî rehmetî Ebû Ela bû endamê komîta navendî rehmetî Mihemed Emîn Bi rastî di aliyê civakî de jî hevalekî wî ketiba tengîkî yan zehmetîkî de şandekî leqê aliya çû hazir dibû piştgirî kir. Her wisa wexta em zindanê de jî seredana zarokê me dikir wek birayekî wek hevalekî dikir. Wexta çûna rehmetî Ebû Ela ez bin konê behiyê de bûm li ser maykê bûm her sibe li cem min dirûnişt. Digot vî ji bîr neke ev malbat e, ev heval e, ev yanî ji bo mafê kesên nêxwarin kes nê ji bîr kirin. Gelkî herîs bû di aliyê rêxistinê de gelkî jî pêkhatî bû. Aliyê siyasî de xitûtê amiyê partî û rêbaza Barzanî baş nas kir. Her wisa wexta çûna binçavkirina hevalê me Behzad Dorsin hevalê bira û kekê ezîz Mihemed Emîn hate destnîşankirin wekû berpirsê rêxistina Dêrikê hate cem me. Me civîn bi hev re kirin her sêşem yan şemiyê ku miletê Kurd derxiste şar ha Dêrikê ew min re amade bû bi gotinekî ji wan dengê gelê Dêrikê û gelê Kurd bigihînin û rewşa mamosta Behzad diyar bê. Her wisa mirovekî di hemî dera de hazir dibû. Ezîz bû nefsa wî rihî wî sivik bû gelekî mutewazeh wî. Me gundek nema û bajarek nema lê negera ji bo xebatê. Taliyê wexta dema ev çîroka ji derxistin û qeyedê girt û ew ser mala wî de girtin zindanê derket em çûn. Manewiyatê wî gelekî bilind bû nav xelkê de wekî Xelkê deverê hemî zanin Mihemed Emîn digot me bikujin jî em ê ser ser rêbaza partî û Barzanî bin û taliyê hate rewşa wî nema hat û wila heqa wî hate kirin hate Kurdistanê û domîz teban hate Ewropa dew ji Ewropa jî berda vegere domîz û li herêma Kurdistanê rolekî baş yanî ez serokê encumena ez vê şehadetê jî ez dibim serokê encumena Dêrikê bûm. Ji partiya me, ji hemû partiyên encumenê û ji kesê Kurd çi yekî xizmetek bihate xwestin be telîfon ji Mihemed Emîn re vedikir roja dî ew karê wî pêk tanî xizmeta zarê Kurd a dikir, xizmeta malbatê Kurd a dikir. Hezar rehmet li giyanê wî bê. Bi rastî çîrokê me bi hev re dirêj in bes belkî derfeta we nînin ez welê didim ser hev. Baş e gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Omer Smaîl ku tu bi min re bûyî.